Bi bilindkirina wêneya serokê PKK Abdullah Öcalan û hildana alên wê, rêveberiya Peyedê ya Xweser salvegera duyem ya teqînên Qamişlo li navbanda bajarê Qamişlo vejand. Di heman roja teqîna Qamişlo ya terorî di 27 Maya heftan ku beriya 2 salan hatibû rodan û bi beşdarbûna jinan û bilindkirina alên PKK û wêneya Öcalan, Peyedê teqînên Qamişlo bi bîra xwe anî. Bê ku wêneya pakirawanên ku di wê bûyera terorî de jiyana xwe ji dest dane were hildan. Bi bilindkirina wêneya Öcalan û tunebûna wêneyên pakirawanan yan wêneyên teqîna bûyerê bû cihê nerazibûna siyasetmedar û çalakvanan û rexneyek tund li Peyedê hate kirin û bi bêrêziya li xwîna şehîdan binav kirin. 62 pakirawan û 175 birîndar bûne qurbaniya teqîna balhirgereke bombirêşkirî. Di sibaha roja çarşemê û bi dehan mal û milkên welatiyên taxa Rojava ya bajarê Qamişlo rasê ziyanê hatibûn. Tevî xolgirtina rêxistina Daişê ya terorî ji wê teqînê re lê tanha tûdan pêdanek yan lêborînek ji berpirsên Peyedê û çekdarên li ser rêbendan nehatiye der û tanha nezelaliyek derbarê çawaniya çûna balhilgereke bombirêşkirî ji navenda bajêr re heye. û piştî derbasbûna 2 salan ji bûyerê re hejmarek ji welatiyên ku rasê ziyanê hatine di xaniyê kirê de ne û tanha nehatine qerebûkirin an ku tawîdek ji wan re nehatiye pêşkêş kirin.